Evruke ku pêncemîn salroja tîrorkirina şehîdê rojnamevan Kawa Germiyaniye em li verîne ji bo wî û hemû şehîdên dinyên rêya maf û azadiyê ku dest helata herêmê berpirsyara ji van tan karan. Li gor gotina malbata şehîd Kawayê tenha jî bikujên Kawayê nehatîne desteserkirin. Desthelata wê deverê ji vê tawanê berpirsiyar e wekû hemû tawanên dinyên tîrolê li deverên dî. Desteneserkirina bikujan her yek ji sûranê Mame Heme û Serdeşt Osman û Kawa Germiyanî û Vedat Duhokî û hemû şehîdên dinyên qelem berpirsyariyetiyê dêxîte stûyê desthilatdarên herêmê. Tîror û tirsandin li kîjan li em biket û li kîjan deverê û navçeyê bîtin ew desthelata li wê deverê berpirsiyar e. Hatina me bo hindê 5 sala derbas min ser tîrorkirina rojnamevan Kawa Germiyanî ku destekê çepel û qirêj hatiye tîrorkirin heta nûkê jî bikujên wî azade nehatin û çûna xwe dikin ber ku ser û çavên wan jî diyar in lê mixabin serweriyeka yasayê yan dadgehek nîne edaletek nîne van kesê tenê radestî dadgehê biket û bikevine qulaçên zîndana da ji bo hindê em hatîne verê bêjîne wana riha Kawayê nemiriye Kawayê çendîn azadî xazên dîtirê li pê xwe înandîne û li pê Kawayê çêbûne ve wek tu dibînî riha azadiyê çawan zîndî bûye û çend kesê dîtirê bûne Kawa Germiyanî.